Bismillahirrahmanirrahim. Wê rojê hevalek li min geriya me bi hev re xeber da. Îdî mesele hate ser Îsraîl. Ya got av Îsraîl ji xwe re nasekine. Gah li vir dixe, gah li dera dî dixe. Ha wê rojê got li Şamê xist. Gazin kir. Ya min got heq nîne ku em ji mar û tûpişka gazina bikin çima bi insana ve din, çima jehrê bela dikin. Hew kafir file û yehûdî tebîetê van ev e. Allah Teala dibê file û yehûdî kafir xêra we naxwazin, kafir zalim in. Wan nekine serok û mezinê xwe. Yehûdî û fileh ti carî xêra we naxwazin. Wan nekine serok û mezin ji xwe re. Divê ku em gazina Ji van kesê ku derî vekirî dihêlin ku mar û tûpişk wene hindir û wezîfa mar û tûpişka ji xwe ku bi însana ve bidin. Kê derî û pencere vekirî hiştina heta ku mar û tûpişk têne wan hindir wa û bi însana ve didin. Yanî kê rê li va kafira Amerîka û Îsraîl vekiriye? Evan serokê dewletê Rojhilatê Navîn van partî û orguta hinek bi navê tirkîtiyê bi navê erebîtiyê Hinek bi navê kurdîtiyê ku hevalbendê kafiran e. Serok û mezinê kafira ji xwe re kirine dost. Di bin natoa wan a de ne. Bi layiqlik û demokrasiya wan partiya xwe, orguta xwe, dewleta xwe, rêxistinê xwe birêve dibin. Divê ku em gazina ji va bikin. Ku van serok û mezinê van dewletan ne hevalbendê van a bin. Derî û pencerê ji wan re nevekin, natoa xwe ji wan re nevekin, nekevine bin natoa wan de Amerîka û Îsraîl, Ewropa kengî karê werê li welatê mislimanan, kengî karê werê bo malê bomba bibarênê û zilmê bikê û neheqiyê bikê. Gazin ji kafiran nayê kirin çima kafir zilmê dikê, wezîfa wî ev e, tebîetê vî kafirî ev e. Eger. Avan dewleta ne hevalbendê wan a bana, rê ji wan re nevekiribana, avan kafira nikarîbû zulmê bikin. Ê de zehfê van dewletê Rojhilata Navîn hemû jî wa ve girêdayî ne. Ê kî dî wan dewleta li şipiya dihêlê milet raya xwe oya xwe dê wa partî orguta. Yanî gazin ji van dewlet û partiya ye lê ê ku van dewlet û partiya ji piya dihêlê ser linga dihêlê dîse win ên milet e raya xwe ya xwe dine vana bi rayê we bi oyê we bi alîgirî û piştgiriya we a van dewlete û partiya ser piyan in û ev kafir jî filo û yehûdî jî bi van dewletan ser piya disekinin. Naxwe divê ku em xwe ji vana dûr bikin. Em raya xwe oya xwe nedine vana. Tu dimêzênê li derdora her partî, orgut û dewletekê hinek alimê bel'em hene. Yanî li hesabê wan partî, orgut û dewleta fetwa didin. Mana ayeta tehrîf dikin. Mana hedîsa tehrîf dikin. Yanî lefzê ayetê nikarin biguherênin weke ku filo û yehûdiya Tewrat û Încîl guherandibû. Lê belê manayê wê diguherênin. Ayeta ku ne di cihê wê de ye, ne ji bo wî tiştî ye, ne ji bo wê manayê ye, li radibin di wê mana ku Allah nexwestî de, di wê manayê de dişixulên, li hesabê zalim û kafira dişixulên, eva mana ayeta tehrîf dikin û bi hemû memûrê xwe ve ne îleh mala tenê ve evan partiya şipiyan in. Her partî, orgut û dewlet li der dorê wa alim nin hene, memûr nin hene, miletek heye ku xwe ji bo wan dişewitêne, xwe ji bo wan dikujê, ji bo wan bira û bira jev dixeyidin. Yek ji A partiyê, yek ji B partiyê jev dixeyidin. Û ne xema wa partiya ye. Menfîeta dunyewî li wan partiya dibe û xisara dunya û axiretê jî li wî miletê li pey wa dibe. Allah Teala dibê van kafira wê bi we re şer bikin heta ku we ji dînê we vegerêne. Eger karibin wê bi we re şer bikin ku we ji dînê we vegerêne. Naxwe dibê ku em li hember wana em jî cîhadê bikin, serhildanê bikin û em wan nekine serok û mezin ji xwe re.